Karê min Omer Sonmez ji pêşiya dibistanekê li gel me ye. Omer, roj baş. Li Stenbolê îsal çend xwendekarê nû berê xwe didine dibistanê didin pola yekê û wekî din jî amarên giştî çawa ne? Belê roj baş Nalîn, îro li tevahiya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê heyama perwerdehiya sala 2026 û 2027 an dest pê dike. Lê li bajarê Stenbolê ji ber zêdebûna trafîkê Walîtiya Stenbolê biryarekî wergirt ku îro ji bo roja duşemê dibistan saet dehan da dest pê bike ji bo ku roja ewil a dibistanê a perwerdehiyê ji ber ku trafîkeke zêde çênebe li Stenbolê ji ber vê qasê biryareke wiha wergirtî ji loma jî em niha li pêşiya dibistanekî ne li navçeya Bêoliyê lê belê niha tu liv û tevgerdariyekî tu dengê zarokan û dengê zingilên dibistanê nîne. Ji ber ku wê saet dehan da dest pê bike lê bêguman kelecana zarokan û kelecana malbatan zêde yî. Lê li aliyekî din ve em dibînin ku xwendekarên Kurd bi milyonan xwendekarên Kurd dîsa wekî her sal ji perwerdehiya zimanê xwe, ji perwerdehiya zimanê Kurdî bêpar û mehrûm manin. Ji ber çi? Ji ber ku li Tirkiyê tekane zimanê fermî û zimanê Perwerdehiyê bas zimanê tirkî yê, ji xeynê zimanê tirkî jî bi zimanên din perwerdehî bi taybetî jî ji bo kurdî hatiye qedexekirin ku ev sed sal e di Komara Tirkiyê de ev rewş derbasdar e. Lê belê ji bo ku êdî zimanê kurdî bibe zimanê perwerdehiyê û her wiha zimanê fermî em dibînin ku hewl û xebat û daxwazên kurdan her ku diçe zêdetir dibe. Di vê çarçoveyê de doh li bajarê Stenbolê nalîn tiştekî gelekî balkêş çêbû û beriya ku dibistan vebibin rojekî ve em dikarin bêjin ku Meşeke mezin ji bo zimanê Kurdî hat lidarxistin bi kîjan pêşengiya NÇM yanî Navenda Çanda Mezopotamyayê û her wiha Ma Muzîk ku Komeleya Lêkolînên Kurdî ku wek navê berê Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê tê binavkirin bi saya van her sê saziyan û bi piştgiriya dem Partî û hin saziyên zimanê Kurdî doh Li qada Yenikapiyê ev meş dest pê kir. Ji qada Yenikapiyê heta Saraçaneyê derdora du kîlometreyan ajot. Bi sedan kes em dikarin ji derdora 2000 kes beşdar bûn ku piraniya wan jî dayikên Kurd bûn. Di destê wan de pankartên bi Kurdî hebû, bi zimanê bi zaravayê Kurmancî û Zazakî hebû. Digotin em daxwaza fermîbûna zimanê Kurdî dikin û her wiha em daxwaza perwerdehiya bi zimanê Kurdî dikin. Di bin tevdîrên berfireh ên ewlehiyê de ew meş bi rê ve çû. Li Parka Saraçaneyê jî daxuyanî bi du zaravayan hat dayîn û her wiha wekî ku me got daxwaza fermîbûna zimanê Kurdî hat kirin. Di salên dawî de bi rastî jî li Stenbolê çalakiya herî mezin a derbar a ji bo zimanê Kurdî jî ev çalakî bû. Yanî her ku pêvajoya aştî û çareseriyê bi pêş dikeve em dibînin ku daxwaza fermîbûna zimanê Kurdî û her wiha daxwaza perwerdehiya zimanê Kurdî jî zêdetir dibe. Her çiqas di dibistanan bes ji bo polekî heftê de saetekî dersa zimanê Kurdî wekî derseke bijarte bê dayîn jî malbatên Kurd didin zanîn ku ew nikarin pêşiya helandin û pişaftina zimanê Kurdî bigirin. Lazim e ku dersa Kurdî bibe derseke mecbûrî perwerdehiya bi zimanê Kurdî bê dayîn da ku zarokên Kurd bi taybetî ku li metropolên mezin ên wek Stenbolê dijîn ji zimanê xwe qut nebin û fêrî zimanê xwe bibin. Ji loma jî statu ji bo zimanê Kurdî tê xwestin. Baran jî li cem we dibare. Gelekî spas bo te hevkarê min Omer ji Stenbolê ji pêşiya dibistanê tu li gel me bûyî te zanyarî dane me.